E. Hindistan. Welatên mîna Hindistan, Rûsya û Brezîlya yên nikarîbûn bi temamî bi sîstemeke hegemonîk re bibin yek, lê dîsa nikarîbûn bi xwe bibin navendeke serbixwe, di demeke dirêj de îhtimaleke zehmet e ku ji vê statuya xwe bibihurin. Ya rastî ya pê kînin modernîteya kapîtalîst e. Heye ku weke Çînê hewl bidin biseridin. Qabîliyeta wan a pêkanîna sîstemeke nû û xweser nîne. Rûsyayê di dema sosyalîzma pêkhatî de ev ceriband û piştî 70 salan rewşa wê ji modernîteya kapîtalîst wêdetir ti encam neda. Li Hindistanê dibe ku rêûresmên demokratîk derkevin pêş. Çarenûsa Brezîlyayê mirov dikare bi gavavêtinên demokratîk ên Amerîkaya Başûr ve girê bide.